Soz û peymanê şîrînê hejî xudanî xudana soz û peymanî te pîroz bêt ew nîşanî li we pîroz bêt ew nîşanî. Hingo sore malê min malê min malê min Yoxtî hingo sore sal borîş emrê min. Sore sal borîş emrê min. Malê min malê min malê min Cêkî destêm jore sal borîş emrê min. Çav reşî çav bikilî lay dilo. Çire du ji min sinî horyeman Çav reşî çav bikilî lay dilo. Çire du ji min sinî horyeman Bejna te çende lale lay dilo. Delhale el ber dili horyeman Bejna te çende lale lay dilo. Delhale el ber dili horyeman horyeman Kakila dilê minî lay dilo. Lay dilo. Bînahiya çavê minî horyeman Kakila dilê minî lay dilo lay dilo. Bînahiya çavê minî horyeman Jiyan bê te nexweş e lay dilo. Hêviya jîna minî horyeman Jiyan bê te nexweş e lay dilo. Hêviya jiyana minî horyeman هوارك دي شبا إني واي. دمدي دستكي صاروا جمدي أيام سرسینگی دینام خراب گریا. دا وقت دینام خراب جاوه خوش خواشترین فکری. دا گوتی خودی وام من ازانی او حواله منم. دل دینه جمع دینه دل دینه ببروینه لیل دینه. حلاندم گراندم لیل دینه. حلاندم گراندم لیل دینه دینام لیل دینه. مش مكتب بمرمرة بابر. مكتب مرمرة. مرمرة وصور. روزارة كيلاس ليلة حبارة. حكي ليلة ناس مكني أو جانك مرهم برم. حكي حاجي ناس مكني أو لاوك برهم برم. ليلة تجمع ديناكي ربنا تجمع ديناكي. ليلة تجمع ديناكي ربنا تجمع ديناكي. دلي ربنا خوشناكي شبخ طايب رناكي. دلي ربنا خوشناكي شبخ طايب رناكي. Deng gel dilê bin da çawa sar nebit bên vedaneka diye ça xwe vexwîn em biçine dev Seydayê Salim. Zaxo bi kaniya hunerî dihête naskirin. Dê şê diyar bikî kî bûye ew kanî vekolay. Bi rastî li gor zanînê min li sala çila bêje 42 43. Hindek nava bêje ew kaniye vekolayî. Xwedê pêgotîne ne ewil ez a bijme te hindek bine mal Zaxo hebîn. Mala Mecîdê Îsa ye, mala Seyraniya ye, Hecî Elî, Sidqî Ebû Bedel, mala yanî hindek binemalê heyn xwe bi şê mijme te ewan kehnî livlivan in an aziran din bes bi şêwazê xwe. Ji bilî hindê jî, ji bilî hindê jî ku nike hazir bîn nike li def me kak Hacî bavê wî Ji wan dengê azad bî Hecî Cebar. Her yê di serdemî ne jî dike. Her bavê Nizarê bo her demî bavê wî jî stran digotin. Mala Seyraniya Rêkêş Seyranî. Rêkêş bi Hecî Elî piştî hingê Ebû Bedel piştî hingê Rêkêş henike. Yanî min gote te yanî malek nebî li Yanî şert e ev e jî berdewam bîtin. Ez bêjim îthbat wücuda xwe dikin. Îthbat wücuda xwe dikin dike yanî. Ew mewcûd in îthbat wücuda xwe dikin û dengê te resenî jê derdikevin. Bes pa şêwazê stranê yê vî çerxê neştî çerxê wan e. Yê vî serdemî neştî serdemê wan e. Bes her ew imtîdad e, her ew ew rêk e ewa binamalêt wan dest pê kirî. Çunku ev e muhim e binamalêt. Em ekser biçine dev Seyde Sabah. Seyde Sabah. Te şiya bi hunerê bijî an ku huner nanî didite hunermendan yan jî ne? Bi rastî huner carê wekû erkek e û peyam e. Huner peyam e bi rastî dema gencê me şiyanê di xwe dibînitin û ke an stran gotin an muzîk ew li wê hîviyê ye ku rojekê wî hunerê xwe wê peyama xwe bigehîte miletê xwe. Ja baştirîn tişt ew e ku ew ber ew berhemê xwe belave bikitin. Belê pal em di wextekê de jiyan ku hingê bes tomargeh hebîn. Hingê wî wextî tomargeha bavê mêhvanî bi deng dihate belavekirin. Belê nûke bi xweşhalî ve ev destkeftên nûke û vê teknolojiya nî. Hindek navê wan strana bêje heta nûke zêndî mabin. Bi rastî stran erşîfê Bavê Mêhvanî gelek e. Her bigire ji Mecîdê Îsayî û Seîd Axayî û Mehmed Arifî û Hesenê Cizîrî ev wan heta nûke û Tehsîn Tahayî Îmtîda heta nûke ev stranê vî serdemî jî hemî Navê hinde stranan bîra te ye ku ew strane zîndî dimînin heta nûke jî zar devê xelkê? Hindîke folklor e. Her wextekê li ber guhê xelkekê yanî şirîn e bi rastî û her dem bi tam e, çi cara namiritin ji ber resenatiya wî û wê serdemê ku cîl bo cîlê hatiye vegirtin. Û ev rûke em dibînîn ew huner e û ew folklor e hemî ser van dengxweşêt me ser devê wan e û di berhemêt wan de yê sax e. Her çend strana hevçerx bêjtin Divêt her berhemekê dusêkekê folklorî jî û folklorê bapîrê me jî di nav wan berhema de hebidin. Dest xweş. Em biçine ba bi mêhvanî. Te hizir di vekirina stodyoyeka serdem yan kompaniyeka berhem berhemê bo çêkirina klîpan û hunerî te hizir tê de kiriye yan ne? Maykê bidê zehme nebe. Zanî min divêt ez tiştekî bo te bêjim, îhtiram be bo kak Sebahî bo Salimê Delal. Strana kurdî ya ku tu bêjî navê tu wan bêje, tu were bigire mesela şê dikevin salê siha de, salê 26ê de wekî Edwê Noranî hatiye gotin min hey qanê tu heta nûkê sala 26ê û Tahirê Seîdê Ebo û Derwêşê Îsayê Bo te bêjim Selwê Cizîrî, ev e serpişkê Stera Miryem Xan, Seîd Axa, Mehmed Arif, ev ê te Hesoyê Cizîrî, Eyşe Şah. Ev e destê kevin bî. Vêca ev e nûke ev e em şag em ev e şagird in. Hemî ber destê wan em ê çikî ew stira klasîkî ye. Rewşa dilê miletê Kurd e ew hemî nayê te veşandin. Ti cara jî çi wexta û çi zemana pirê veçit ew. Dest xweş. Û ew tiştê tu dibêjî jî. Ev rû dîwana dilê te bî pitir stranên Mihemed Arifî hatine gotin. Xwedê neyê Mihemed Arifî bes Seydayê Ednan got ya Mihemed Arifî kak Hacî jî ya. Pîr Înan e bîra te ve? Belê taban yê Hesê Cizîr got bavê herdemî jî taban ew jî Hesê Cizîrî. Bi rastî jî me divêt em şikrekê jî bidîne çayçiyê me Remezanî jî çayet xweş e. Yanî ewî jî heqê wî ye mirov heqê wî jî nexwetin. Sabah jî teb'an gelekî eziyet û berhemê gel me hazir kirî û me gelek xizmetê kirî û îla heta veca em biçe heta ku dê gehîne kî me. Zor spas. Em destxweşiyê li kak Remezanî jî dikin kesekê naskirî ye li bajêrê Zaxo hemî nas Belê çayçiyekî kevn e û çayçiyekî xweş e. Qehwe jî bû Tu zanî bû çi? Çunki ez kurê çaçiya me lam ez mecbûr im ez heqê wî ser me ez behsê bikim. Em biçine kak İdrîsî. Kak İdrîs stranekê pesteyekê tu bo me bêjî kerem kî. Bêje dînê lê dînê dînê lê dînê dînê lê dînê dînê lê dînê Bêje dînê lal yekê tu lal yekê Elal yekê tu lal yekê Ber min re borî sê xifşê xezalekê Mal xirabek ji wê vehatibû Destê xwe li zeriya navî dabû Mala min xirab kirî bi carekê. Ax bêje dînê lê dînê Emînê dînê. Çi tev ne te ristî delal şaxî koronkê zelal Çi tev ne te ristî delal şaxî koronkê zelal Havîn hate dest pê kir zistanê befrê ser lê kir Havîn hat hate dest pê kir zistanê befrê ser lê kir Demê bî wextê gulam em keftîn van derd û kulan Demê bî wextê gulam em keftîn van derd û kulan. Her karê me axîn ku, axîn ku gêrî û hewar Ji tev ne te ristî delal, çaxîn ku rûnkê zelal Ji tev ne te ristî delal, çaxîn ku rûnkê zelal Havîn hate dest pê kir, distanê befrê ser lê kir. Avîn hat hate dest pê kir Zistanê befrê ser lê kir Demê bî wextê gulam Em keftin van derd û gulan Demê bî wextê gulam Em keftin van derd û gulan. Çavê min yê li wê qeyrîska agirî Hindî gebêt lê bi xwedê her namêrî Çavê min yê li wê qeyrîska agirî Hindî gebêt lê bi xwedê her namêrî Ewrê tarî Baran bûşe, baran bûşe tu terîm Her karê me axîn ku, axîn ku gêrî û hewar Çi tev ne te ristî delal, şaxîn ku rûn kêr zelal Çi tev ne te ristî delal, şaxîn ku rûn kêr zelal Havîn hate dest pê kir, zistanê befrê ser lê kir.